دم باش خوندکارن هیجا از ماموسا شموس محمد بورما جارا کدن برانش جواکناسی آمادهی دو. وانه اما ایرو دیسا ریبازن لیکولین جواکناسی ده دو. بردوامیا وانه کو پیشیاو ما بر هر سی ریبازن لیکولین جواکناسی ده ین دسپیکی ج خوگاندنا گشتی هاتنا جی گشتی و گهاشتنا گشتی و داهراندن آنها گشتی کرن یا چارا ریباز چارا گشتی کرن گشتی کرن خو گهاندنا توری و زاگونانه جی زاگون و توریان سوده وردگره جی چی سوده دگره جی زاگونان و جی توریان ev giştîkirin xwe dispêre debîtiyê ehtimala xwe dispêre debîtiyê berî ku bê lêgerîn misogerî û pêşdîtinan dibîne berî ku lêgerîn dest pê bike çi dike misogerî û pêşdîtinan dibîne ev rêbaz her dem encamên rast bi xwe re nayîne her dem encamên rast bi xwe re nayîne mînak çi ji ber ku em bêjin çûk kevok û baskêwan hene wê çaxê çi difirin. Li gorî rêbaza giştîkirinê gerek e çi lawirê ku baskêwan hebin bifirin. Lê em dibînin ku mirîşk û hêştirme nafirin. Yani her tim ev rêbazaya rastiyê bi xwe re nayîne. Dema em bêjin gundê em bêjin filan gund xwediyê wê hemû dewlemend in. Dema em dirin yan jî em bê ev filan gund dewlemend in. Em dirin vî gundî dinerin lêkolîn dikin dibînin ku di nava gundê ji 20 mala 10 mal ne dewlemend in. Mînak din em bêjin xelkê bajarê Qamişlo hemû em bêjin Kurd in. Qamişlo xelkê wê hemû Kurd in. Dema em dikevin Qamişlo de digerin dibînin ku xelkê wê hemû ne Kurd in. Wekî din Ereb hene, Siryan hene, Aşûr hene, Türkman hene, Çerkes hene pir in. Ev rêbaz giştîkirin bi vî awayî. Rêbazê me pênca çi ye? Hîpotez yan jî feredî. Bi Erebî jê dibêjin feredî. Hîpotez. Hîpotez di encama komkirina zanînan de debîtiya wan derdixe holê. Di encama komkirina zanînan de ehtimala wan derdixe holê. Piştî pîvan û nirxandina wan rastî û nerastiya wan diyar dike. Piştî ku pîvanên xwe çê dike û dinirxîne rastî û nerastiya çi rastiya ew komkirina wan zanînan derdixe holê. Hîpotez nerînên lêgervan bi xwe ne. Hîpotez kesekeyî lêgervan e digere nerînên wî bi xwe dibe çi dibe hîpotez. Feredî kê dibêje. Hîpotez kê dibêje. Ji bo çîm ev nerînên wî ji bo çi nerînên vî lêgervanî ji bo pirsgirêkekê zanistiyê bi yan jî rêya çareyeke demkî datîne yan jî hîpotez ew darazên ku hîn nehatine ezmûnkirin. Daraz ew hukmên ku vî lêgervanî danine gotine gotî tewriyek gotî pirsgirêkek çêkirî zanînek bi dest xistî tiştek kiriye hîna rastî û nerastiya wê nehatiye derxistin. Ew kom yan jî koma wan darazên ku ji vî lêgervanî derketine ew em jê dibêjin yan jî hîn nehatine ezmûnkirin em jê dibêjin hîpotez. Ji bo ku lê hemû daraz hemû hukmê heyî ne hîpotez in. Divê em bala xwe baş bidînin. Çi yani gotinek te got ser tiştekî ser zanistekê hemê nabin hîpotez, nabin feredî. Hîpotez armanc û angaşta lêgervan digire nava xwe
di nava pêvajiyên lêkolînê de dubare tê ezmûnkirin. Lêgerînên zanistî li gorî hîpotezên heyî tên meşandin. Lêkolînên zanistî an em bêjin li ser teqîna mezin ya çêbûna cîhanê wek hîpotezeke lêgerîn yên zanistî li ser vê bingeh xwar digirin û li ser vê berdewam dikin û zanistan çê dikin. Lêgerînên zanistî me gorî çi? Gorî hîpotezan tewrên xwe wana naskin. Ev armanca ku hatiye bendkirin lêgerîna tiştekî nîşan dide. Dema ku ev bêzanîn dê çawa bêdîtin jî wê heyîna xwe diyar bike. Piçekî zehmetî di hîpotez de heye, hîpotez me got di bîtiyê diyar dike nerînên lêgervan bixwene, ev nerînên wî hîpotezin feradiyê ser teqîna mezin me got wek hîpotezek hatî kirin mînaka wê hîpotez jî çi pêk tê ji darazan pêk tê. Daraz ew hikmên ku mirov xwar di encama lêgerîn û lêkolînan de çê dike. Ev daraz bixwe nabin hîpotez. Carnan daraz ne hene yani her tiştên gotinên civakî, gotinên te bi hevalê te re mesela mînakan bêjin nerîna te ji bo wî tiştekî nabe hîpotez, nabe feradî ji bo got bi giştî di hemû cîhanê bela bibe lê ew nerînên mezin yên wek tewreya çêbûna cîhanê wana yan jî li ser bûyereke dîrokî çêbûyê hinek nerîn çêbin hîna ev nerînê te ev nerînên mesela bêjin lêgervan yan jî dîroknas yan jî civaknas nehatine naskirin rastî û nerastiya wan nehatiye diyar kirin dimîne hîpotez. Ji vî cewherê xwe dernakeve. Rêbazê şeşa rêbazê dîrokî ye. Rêbazê dîrokî. Rêbazê dîrokî bûyereke diyar a raborî û bandorên wê yên li ser roja me ya îro lêkolîn dike. Bûyereke diyar a raborî û bandorên wê li ser roja me ya îro diyar dike. Dîrok tenê bûyeran diyar nake. Nabe ev bûyer çêbûye, ev bûyer çêbûye. Na. Ne tenê bûyeran diyar dike. Têkiliyên ku di navbera bûyeran de hene bi sedem û encaman lêkolîn dike. Bûyerek çêbûyî em bêjin sala 1600 û 42 bûyerek çêbû. Piştî wê di sala 700 û di duan de bûyerek çêbû. Çi girêdan û têkilî di nav wan de heye? Çi civak di vê dikê ciyan dike? Çi guherînê civakî çêbûne? Çi bandor li hişmendiya vê civakê çêbûyî xwezaya wê hatî guhertin? Bi pêş diçûyî, bi paş diçûyî hemû tiştî di nava wê de lêkolîn dike. Mînaka binpêkê û çûkan yan jî mînaka wê em çi bêjin em dikarin jor bêjin wek Darwin dema ku nerînê xwe lêkolînê xwe çê dike diri Bakurî Amerîkayê, başûrê Amerîka her derê digere li cihekî dibîne ku 15 rengê çûka lê ji hemû ji beşekî ne. Çûkin lê 15 rengê wan hene. Hinek jê nikil dirêj in, hinek jê nikil paň in. Hinek jê nikilê wan gelkî paň em bêjin. Sedema çi tê? Gorî demê evana guherîn di nava wan de çêbûne ev li ser kurma û tiştên biçûk evana li ser şînkayî wana jiyana xwe berdewam dikin. Yan jî li deverekê penpenîk hene li Ewropa di demekê de penpenîkê ê herî zêde spî ne. Yê spî 98 ji sedî
ji hejmara pempenîkan yê reş di do ji sedî ji hejmara pempenîkan e. Dimînin matmayî darwên ku çawa ev pempenîkê reş tên xuyakirin çûkên ku hene tên van pempenîka bi hemû rehetiyên dixwin. Lê di demêrê dema ku tê guhertin têkilî û guherîna nava pempenîka çê dibe dema ku pîşesaziyên di Ewropayê çê dibe ew dixwana reş pir dibe derdkeve piranê pempenîka rengê xwe diguherin û dibin reş. Li vê dekê dibe 95 ji sedî li vê dekê dimînin 5 ji sedî yên ku nima karin xwe biguherin. Lewma rêbazê dîrokî hemû têkilî û ê di navbera bûyeran de encamên wan lêkolîn dike. Di navbera têkiliyan de li girêdan û diyardeyan digere. Çi girêdan di nava wan de heyî, çi diyarde di nava wê diçêbûyî. Di encama van lêgerînan de dixwaze bigihêje giştîkirinê. Di roja me ya îro de xebatên civaknasiyê bi rêbaza lêgerîna dîrokî tên meşandin. Weke godina Fernand Prodel وەکو Fernand Prodel dibêje dîrok û civaknasî weke du rûyên caw in. Rûwek caw dema te dikire, nûkvê em bêjin caw. Dîrok û civaknasî wek her du rûyê wê ne. Tu nikare wan ji hev xud bike. Yan jî xudkirina wan ji hev gelekî zor e. Her wiha herî zêde pêwîstiya civaknasiyê bi zanîna dîrokî heye. Lê li gorî ana me got çawa analîzê jê re çê dike. Ji ber ku neçare xebatên xwe bispêre bingehê dîrokî. Dema ku guherîneke civakî roja me ya îro weke bûyereke yan jî diyardeyeke matmayîbûn jê tê çêkirin vedgere dema dîrokî guherînê di nava vê civakê digire dest, hişmendiya wê digire dest, her tiştê di nava wê de çêbûnê digire dest û weke hevrûkirinê bi roja me ya îro çê dike da ku çarekê ji pirsgirêkên vê civakê re bibîne. Bi kurtasî civaknas di heman demê de dîroknas e jî. Wekku Fernand Prodel dibêje civaknas di hemû demê de dîroknas e jî. Wek lêvegerekê jêrçêkin giştîkirin me ku rêbazê giştîkirin dema me got ev rêbaz pirê tişta yan jî hemû tiştên jê derkevin yanî ne merce ku rast bin piranî cara şaş dibin dema ku mero tişta bi giştî digire dest ya hîpotez me got bi destê lêgervan nêrînên lêgervan bixwene ew darazên ku rastiya wan nehatiye naskirin dibin hîpotez weke me got çawa cîhan çêbûye yan jî feraziya teqîna mezin hîpoteza teqîna mezin ya sisiya me got rêbazê dîrokî bûyer û diyardeyên civakê û têkiliyên di navbera wan de û encamên ku derdixe derketina holê di lêkolîn dike mînaka van penpenîkên ku xwe diguherin bi demêre û ev çûkên ku di eynê beşê de ne di eynê fasîlê de ne lê pazde rengê wan hene pazde rengê nikilên wan hene wan jî li gorî dema xwe yan jî li gorî şert û mercên golê jiyan dikin erdêngariya xwe guherîn di nava xwe de çêkirine. Rêbazê dîrokî me got Fernand Prodel dibêje di heman demê de divê kesê civaknas dîroknas be jî ji bo ku xwe vegerînî dîrokê rewşa dîrokî ya civakan nas bike û li gorî rewşa wê civakî ya dîrokî çareseriyê ji bo pirsgirêkên vê civakê bibîne. Wane em vê dekê bidawî bû em ê pirsê xwe yên xandinê bi hev re çare bikin. Pirsa yekê giştîkirinê pênase bike. Giştîkirin xwegihandina tewre û zagonan e. Xwegihandina tewre û zagonan e. Pirsa di dua hîpotez çi ye û kengî daraz dikare bibe hîpotez. Hîpotez çi ye û kengî daraz dikare bibe hîpotez.
هیپوتز د انجاما کومکردنا زانینان de dibêtiya wan derdixe holê. Ji bo ku karibe bibe hîpotez, rastî yan jî nerastiya wê nayê zanîn û derfeta yekser ji ezmûnkirina darazê re gereke neyê çêkirin. Pirsa siya rêbaza dîrokî binirxînin. Rêbazê dîrokî li gorî we hûnê we çi jê fêm kir, çi guherînên di nava civakê de çê dibe, çi têkilî di navbera van bûyeran de heye, di encamê de çi derketiye hûnê wan lêkolîn bikin û hûnê wek lêkolînekê ji xwe re derxin. Pirsa pênca çi têkilî di navbera dîrok û civaknasiyê de heye. Ji xwe kesê dîroknas gerek civaknas be, kesê civaknas jî gerek dîroknas be. Dîrok dema ku kesekî dîroknas be, hûn taybetmendiyên vê civakê dixwînin, guherînên vê civakê dixwînin, hişmendiya vê civakê dixwînin, rastî her wekî din nasnameya wê her tiştî hûn dixwînin, naz dikin ev civak çawa tevgeriyayî, dîroka xwe çawa avakirî, di aynê wextê de jî kesê civaknas xwe dispêre dîrokê ji bo zanîbe di nava vê civakê de çi guherîn çêbûyî. Weneya me vêdekê bi dawî bû, bimîn kêf û xweşî heta weneyeke nû.